Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dua ji Xwedê kirin ku îstîxfara bo deyga xwe bikişt. Rabbil Alemin rêk nedaye. Got bes diçime ser qebrê hêla. Deyka pêxemberî aleyhi salatu vesselam. Deyka wî ye. Bes xelas madem ser îmanê neçûye çi nabî tu duayê xefrandina gunah bo tenazil ji vê nayê te kirin lewa. İbrahim aleyhisselam babê wî İbrahimî we'd dabû ku ez bo te gote estagfiru leke rabbî ez dê bo te daxwaza xefrandina gunah ji xwe dikim gote babê xwe. Ew pêxemberê Xwedê İbrahim e pêxemberê duya piştî Muhammedî sallallahu aleyhi ve sellem xelas. Pêxember bê sallallahu aleyhi ve sellem roja qiyametê İbrahim pêxember dê babê xwe bînît Azerî. İbrahim dê bêjî dê baş e ey babê min ma min negot bo te bê emriya min neke goyê xwe bide min. Got babê wî dê bêje ez ev rûke bê emriya te nakim xelas ez ez goyê xwe deme te tu çi dibêjî em ez dê wê Bo min daxwaza xefrandina gunaha bike. Got İbrahim dê çi dev Xwedê. Ya Rabbi eva babê min e. Ya Rabbi te we'dê da min tu min şermizar nekey wela tuxzînî yewme yub'ethûn. Ma çi şermizarî şwê mezintir heye babê min biçite cehnemê. Gotî dê bişte İbrahîmî eva we'deke min dayî dê İbrahîmî tê gehît eva we'deke min daye şu we'dê xwe lê ve nabim ku kafir xelas naçite biheştê. Gotî bişte berê xwe bide ber pêt xwe berê xwe de tê heftiyarekê babê wî Xwedê Teala babê wî deyînte ser şiklê heftiyarekê tijî pêvexînê pîs. Got meleket dê pê bikê tu gin dê havêj net agirî de. Got wextî İbrahîm wesa bîn dê xwe ji babê xwe berî ke. Xelas ya Rabbi tu yê heqî. Ev e babê wî ye, ha babê pêxember İbrahîm ye. Ne millet e û ne heval e û ne mirov e û ne pêkvejiyan û xelas. Çê nabît.